پشتی بێدەنگیەکە درێژ دەربارەی کریار و بنپێکردنên پێدێ و پەکەکێ و جوانên şoreşgeriyên bi ser pekekê ve û lêdwanên Aldar Xelîl serkirdeyê pêdê û serokêşan de beyanekê di danûstandinan de li dijî enekesî û hêzên pêşmergeyên roj hêza xwedan hezkirineke taybet û buhayekî bilind di dil û hişê her Kurdperwerekî de li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî di komcivînekî de li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê fermandarê giştiyê yê Hesedê Mazlûm Kobanê ku wekû gerentorê Partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurdî peyanekê di danûstandinên Kurdî de li gel Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriye Enekesê xwedaya naskirin û destnîşankirin ji bêdengiya xwe derket û bi sifkatî behsa xalên nakûkdar û mercên Enekesê yên sereke ji bo berdewamî û serkeftina danûstandinan kir. Îdeolojiya xwe bi zelalî daxuyanî û bi wê yekê xwe wekû gerentor ji danûstandinan re ji desta. Ji destpêka danûstandinên Kurdî ve ku destpêşxeriyeke Ferensî ye û bi sponsoriya Amerîkayê birêve çû, Enekesê 5 merc ji bo destpêkirin û serkeftina danûstandinan ji bo rêkeftineke yekhelwîstî û yekrêziya Kurdî kir. Ew jî evin. Dûrxistina PKK ji destwerdanê di Rojavayê Kurdistanê de û ji peyedê û danûstandinan. Serrastkirina girêbesta civakî, tûnekirina leşkeriya neçar û derbasbûna pêşmergeyên leşkerê roj. Eşkerekirina çarenivîsa revandiyên Kurd ji siyasetmedar û çalekvanan ji aliyê peyedê ve. Rewşa xwendinê û dîtina çareseriyekî jê re ku garantiya paşarojekê ji xwendekaran re bike, bi bawernameyên danpêdan pêwerekirin ku xwendin têde bi zimanê Kurdî ve bi awayekî guncaw ji hemî aliyan re. Mazlûm Kobanê di komcivîna Qamişlo de dibêje ku bandora hêzên welatên destwerdanê di Rojavayê Kurdistanê de dikin û hêzên dagîrker ji Kurdistanê re hiştiye ku rêkeftin û yekîtiyek newê encam dan. Ku beşê pêşin ji gotina Ebdê li gorî çalekvanan di cihê xwe de ye ku bandora hêzên dagîrkerê Kurdistanê li danûstandinan heye, lêya diyar û berçav herkes dibîne çawa peyedê bi hemî karînên xwe gef û fişar û kiryaran li dijî danûstandinan û Enekesê dike da ku biroxîne. Heta naku eger ku me di va pêvajiyê yekîtî bi ser neketine, em dikarin bêjin sedema xwe esasî bandorên ku hêzên yekser ku Rojavayê Kurdistan müdaxele dikin û taybetî hêzên dagirker. Wan da girêdayîne. Bandorê wan e. Ew ne nêlin ku yekîtiyên hêzê Kurdî wan çêkirin. Herwiha Kobanê got ku xalên nakûkdar jî nesiyasî ne û xalina normalin nebin gehî serekene û bi tenê pirsgirêk bi şêwazê rêveberiyê ve girêdayîne û tu pirsgirêk û sedemên ku nehêlin yekîtiyek çêbe îdeolojî, siyasî û rêveberî tune ne. û bi tu şêweyî behsa binpêkirinên pêdê û her pênc xalên sereke yên Enekesê daxwaz kirine ji bo berdewamî û serkeftina danûstandinan nekir. Gavek em hatin ew ê da em hinek em bêjin xilafetên pratikên rojane ne em bêjin detayan tefasîran da dur da hinek piskirêk derketine. Hinek nuqtê xilafê hene. Li ev nuqtê xilafên ne nuqtê siyasî ne. Ne cewherî ne. Ew bi şêwazê rêveberî da girîdayîne. Di dawiya lêdwana xwe de û beşdariyê di wê kombûnê de Kobanê got ku pêwîst e her du aliyên Kurdî hindekî ji berjewendiyên xwe deynin û nerimbûnekê li beramberî hev bidin xuyanî wê demê yekîtiyek wê çê bikin û Hesedê û Amerîka wê bi hev re hewlên xwe bikin ji bo danûstandin bi serkeve û li gorî çavdêran bi vê yekê gerentorê peyanekê gerentorbûna xwe ji dest da ji ber ku êdî bi eşkere bû aliyek di danûstandinan de ji aliyê peyedê ve û nema gerentor. Yani sedemên nêlin li Rojavayê Kurdistan jî yekîtiyên hêzê Kurdî çêbin nîne. Sebebê îdeolojîk nînin, siyasî jî nînin. Heta em karin bêjin jî yani sedemên îdarî jî nînin. Ev gereke ku ew her du taraf ku hinekî fedakarî bikin, hinekî karin ji hember hev ew nerbûnekê raber bikin û herkes hinekî ji berjewendiyê xwe gavekê paş da bo bêje. Çalekvan û şirovekarên siyasî di lêdwana fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Kobanê de dipirsin. Gelo Mazlûm Kobanê gerentorê peyanekê yan aliyek bo wan re ye. Ji ber çê lêdwanên serkirdeyên peyedê şermezar nake. Ji ber çê arastkirina tometên xiyanet û nandoziyê bi Enekesê û pêşmergeyên roj dibîne bi tenê nerînek.